Êdî ez ji pîza û spagettî kerixîme. Ez tiştekî din ê biceribînim wê baş be, he? Hmm. Merheba çawîş, ev xêr e, unîformay te ne li ser te ye ha? Oh, Diego, erê îro roja min ya betlanê ye. Hey, çawîş ev ji bo te rind e? Diego, ji bo dîwanê zeman tune. Oh, merheba çawîş, tu îro çawa yî? Hadî Diego, ev deriya ku min dîtibû ez dixwazim bikirim. Temam, temam, xatirê te çawîş. Oh, ka deqekê bisekinin. Li van deran cihekî baş yê ku meriv xwarinê bixwe heye, he? Na, em bi timî li derve naxwin. Mariya xwarinpêjeke pir baş e. Ez dikarim ji bo te xwarinekî çêkim çawiş? Oh, erê spas. Belkî carekî din Lolita bi xatirê we. Wa, wisa dixuye ku wî îşteha xwe winda kiriye. Divê li van deran cihekî meriv xwarinê lê bixwe hebe. Lê li ku ez vî alî ve biçim an aliyê din ê, he ez vî alî herim. Ev dengê awarê ji ku tê, ser yekî di belayê de ye. Ji kerema xwe re dest min nedin. Ah! Tu ewqas bi lezî ha? Zeman di qede baniya biçûk. Pere bide me. Min ji we re got ku ewqas zêde pereyê min tune ye. Bihêlin ez herim. Ah! Baş e ku wisa ye li cihê perê ez gustîla te hildim. Na na ji kerema xwe re gustîla min Dengê xwe neke temam. Temam em rêyeke din biceribînin. Oh, ji kerema xwe re nekin. Ez lava dikim zêdetir nekin. Hey bisekinin demildest. Vegere here zilamê qilaw. Ev kar bi te neketiye ji vir here. Hûn natirsîn, hûn nizanin ku ka hûn bi kî re rû bi rû ne. Ku behsa min tê kir însan ji min ditirsin. Hey merivê kal! Heke tu tevgereke şaş bikî ez ê qirika vî bibirim. Wê berde bila here. Ha! Tu li Gonzales dixî û werdigerînî erdê herê, pirsgirêk nîne. Ev bes e, ev ne pirsgirêk e. We qedand. Bihêle ez dûrî bixim. Niha dora min e. We qedand ne wisa niha dora min e. Ez ê rê we bidim. Ez ê nîşanî we bidim ka Gonzales re şerkirin çi ye. Oh na, ji min dûr bisekine, tu yekî berbat î. Spas dikim ez benî. Spas ji bo ku te ewqas zêde alikariya min kir. Oh, rûyê te! Oh, ev ne tiştek e, tenê xêzakî biçûk. Oh! Tu baş î? Oh! Wow, ez li ku me? Oh! Û di dawiyê de tu hişyar bûyî. Oh, ez li ku me? Oh! Na, na, divê ku tu vehesî. Tu pir zêde êşiyayî û hemû di rûyê min de bû. Xetayê min bû. Oh, na Hirme, divê ku tu xwe ji bo min sûcdar nekî, he? Ez pir xemgîn im. Ez hinek ava cemidî bînim ji te re. Na, ji kerema xwe re, ez hîn jî nizanim ka tu kî, tu yê navê xwe ji min re bibêjî. Helbet. Hevalê min ji min re dibêjin Sella. Çi navekî xweş e. Çi? Te tiştek got? Oh, tiştek na. Min dixwest ku bêjim navê min Gonzales e û ew her du serserî ji qîzekî wek te çi dixwestin Stisella? Ka bêje. Ez dêşim ku bêjim selefxur ew şandibûn. Selefxur? Erê, ji kerema xwe re, xwe dirêj bike. Baş e, ê te ji qas pere ji selefxur deyn kiriye? Deynê min 80 zêr pere ye. Çi? 80 zêr? Ew, ew pereyekî pir zêde ye. Erê ez dizanim lê deyn ne deynê min e, Lamon ew deyn kiriye. Lamon! Aha. Oh, Lamon. Gava ku dêya wî nexweş ket dest pê kir û ew li malê ma da ku serguhtî lê bike. Gava ku pere qediya wî dest pê kir. Pere ji şîrketa finansaya Teodorî deyn kir. Di destpêkê de ew fikreke rind dixuya. Tu vê imze bike Lamon e, ez ê deh zêr qirêdî bidim te. Ez bûme kefîl ku Lamon wî pereyê paşve bide. Gava ku dema wê hat wan 80 zêr pere xwestin ji ber faîza wî. Haya me ji nivîsa biçûk ya li ser peymannameyê nemabû. Dêya Lemon pir xem kir û xerabtir bû û mir. Çê bû ji Lamon, ew li ku ye? Ji min re gotin ku ew berî mehekê miriye. Ew miriye û ew deynê wî ji te dixwazin, he? Erê, lê xerîb e. Gava min got ez nikarim deynê we bidim, ewana jî cihê deynê de gustîla min xwestin. Oh, lê destên te pir rind in. Çi? Wow, min xwest ku ez gulîskê te bêjim. Ez te nikarim fêm bikim, Gonzales. Carinan tu wek leşkerekî diaxivî. He? Ev te nerehet dike Stîstella, ango tu li ez leşkerek bûma? Erê, ji ber ku ez ji leşkeran nefret dikim. Çi? Lê ji bo çi Stîstella? Ez ji wan nefret dikim. Ew ji dê û bavê min re pir zilimkar bûn. Zilimkar, lê çawa? Erê, bac zêde giran bû û pereyê wan tune bû. Ji bo ku dê û bavê min bikaribin bacê bidin pir dixebitîn û artêşê zilimkar ew kuştin. Ez xemgîn im, min nedizanibû. Tu leşkerî ne wisa Mîrza Gonzales? Na, helbet na. Baş e Stîstella, ji bo her tiştî spas, divê ku ez ana herim. Tu dizanî, hay ji xwe hebe, em ê bibînin. Kerem bike Ev çi ye bavo. keça min? Fatura. Fatura çi? Nayê bîra te, şeva din gava ku em diaxivîn, te got ku ez çi bixwazim dikarim bikirim. Tamam ku wisa ye ez lê binêrim. Ev hemû çi ye? Oh bavo, tu zaf baş î. Spas, min îro demekî pir xweş borand. Oh, tamam Lolita. Hmm. Lê binêre te pir zêde xerc kiriye. Bikire bavo. Ez fikirîm ku ê ve xweş bi te bê. Şev baş bavo, baş razê. Ka deqeyekî bisekine Çi dibe qîza min. Carlos? Û şewqê pîs serê xwe dayne. Ah, merheba Katerîna evîna min. O, ev çi dirê kirin de binêre ev pir te li hatiye. Tu yê pê vî cilî neçî derve ne wisa ye? Ez herim wê baş be. Ez ê dû re te re biaxivim. Oh, selleya min. A çawiş dikarî binêrî? Ew rêya ku em diçin ne ew e. Ez ê dewriyeyê li benda te bihêlim. Çi derdê te heye? Dema ku ew duh ji sûkê vegeriyaye ev ber bi vî alî ve çûye. Oh, ev ew e. Sella rinda min. Xwezika ez biçûme û vî cilî ez pê re biaxivime. Ew ji leşkeran nefret dike, ji min jî vê unîformayê nefret dike. Oh, ji kerema xwe re wisa nekin. Bisekinin. Bisekinin. Temam, ku te gustîlê da me em ê bisekinin. An jî sed zêr pere bidê tu. Ez nikarim. Oh, ev bes e. Erê, ew wisa dikin ji ber ku ez ji hemû leşkeran nefret bikim. Ji ber van cilan ez nikarim herim. Ha, ev dibe. Ev bas e. Ah, Mîrza Gonzales. Bi rastî ev tu yî? Wey na, dîsa tu yî. Hûn dev jê berdin wê baş be, vê carê hûn qediyan. Hûn carekî din ê li van derana bigerin ez ê bikaranîna vê ya nefikirim. Tu yê berdê lave bidî. Na, heke tiştekî min hebe ez ê bikim. Wisa dixuye ez carekî din spasiyekê deyndarê te me. Tu tiştekî deyndarê min nîstî Stella. Ku serê te kete belayê tu karî gazî min bikî û ana ez ê di riya xwe de herim. Ah. Çi? Gonzales evîndar e? Erê, dibêjin her roj piştî wezîfeya xwe diçe ku wê bibîne. Hey! Ji bo wî pir baş e. Ez fikirim ku ew tenê bi zikê xwe re eleqedar Em dibe. herin wî raçav bikin. Ew tiştekî pir rind nîne. Temam, ez ê bi tena serê xwe herim bi xatirê te. Hey! Na, li benda min bimîne. Heh. Ez ji te re pênc zêr deyndar bûm. Min wek Dot Carlos Prado îmza kir. Ev e. Kerem ke. Erê, temam e. Ha ji te re pênc zêr pere. Oh, zaf spas ku ez ê di nêzîk te paş ve bidim, bi taybetî faîzeka hindek. Her kes heman tiştî dibêje. Ez tenê bi peredayînê ji bo xêr û alîkariyan eleqedar dibim. Aw, baş e bi te re karkirin rind bû bi xatirê te. Oh, oxir be Carlos. Ha. Min ji şefqeyê te hez kir. Erê ev rind e, diyarî ji bo min. Ey evdalê Xwedê. Ew kî ye? Ehmed. Li ku ye? Gustî li ku ye? Ew li ba me nîne. Çi? Ez xemgîn im ez benî. Aniha muhafizê wê heye ez benî. Hûn evdalê beredeyê bi kêr nayên. Hey Lamona were vir! Xeletiyek heye. Wan gustîla neanîne tu bi xwe dikarî bînî? Erê. Na bava, ew gustîla rind ya ku te soz dabû min tu yê kîngî bidê min? Hinek bi sebir be delala min. Lemon di nav çend rojan de wê ji te re bîne. O kuriko, tu mafdar bûyî Bernard. Erê. Bisekine, bila Lolita jî vê bibihîze. Erê. Oh. Tu ji bo çi îro dikanî nagiriyan bi hev re xwarinekî naxwin? Oh lê. Oh, tu naxwazî. Oh na, qesta min ne ew bû. Tu ê bi min re di ewleyiyê de bî. Oh. Ha? Au! Oh Gonzales, oh. Oh! Oh! Oh, baş e, Çawiş Gonzales evîndar e. Erê, ev rast e. Û ew ji min ve pir ji dil dixuya. Oh, evîndarî nuwazê. Xweziya min jî yekî ji xwe re peyda bikirana. Ka kî ye? Tenê bila qeşeng bûya. Erê, ez her gav ji bo te hebûme. Oh, Diego! Di nav te de tiştek tune ye. Tu nizanî ka tu yê bi stiyekî wek min re çawa tevbigerî. Diego, di dilê te de ji bo Lolita tiştek heye? Ah, erê, lê ez nikarim ewqas pêş ve biçim. Wisa ye. Tu dikarî dest pê bikî xwarina ku min ji te re çêkiriye bixwî. He? Dibêjin ku evîndarî tiştekî ne hêsan e, Diego. Tu jî Bernard? Oh! Ah, na Carlos. Bi destûra te em ji te de dest pê bikin. Pereyê ku deyn kiriye divê ku tu paş ve bidî. Ev e senedê te li vir in. Ez ji we re 30 zêr pere deyndar im, Katerina Prido. Û 20 zêr jî fahîz e. Lê ev rezalet e. Min tenê sê zêr deyn kiribûn û di fahîz jî ji bo salekî tenê sê zêrên din bûya. Te vê îmza kiriye û her gav mirov li ser vê pirsgirêk derdixin. Hûn baş qezenc dikin, hûn bi hêsanî dikarin bidin. Mêvanên me hene Katerina. Oh, Carlos! Êvar baş Mîrza Û Carlos. 50 zêr deynê te jî ji bo meha bê heye. Çi? Carlos, te ji pere deyn Erê kiriye? lê ne ev qas zêde. Li vir îmzaya te hû ev dibêje ku heye. Oh, na. Li xapandina min negerin. Ez baş zanim ku min kaxezeka wisa îmza nekiriye. Ev xapandin nîne îmzeya te ye. Destûra te hebe ku ez bêjim 80 zêr deynê te Û heye. 20 zêr jî ji bo fayza pereyê Katerina û hemû dibe 100 zêr. Te pere deyn kiriye ku tu hemû pê cil û berg bikirî ne wisa? Ku wisa ye te vî pereyê li ku xerc kiriye? Oh, erê min da Lolitayê ku ji bo xwe xerc bike. Te pir zêde rû daye vî keçikê. Te xwe hetikandiye tu min dêhişnê mêriko. Erê ne ez im ku pere deyn dike. Oh, devê xwe bigire Carlos, tu tu car ji min re cil û berg nakirî. Bo çi dereyekî min ê nû tune, tu têra me pere qezenc nakî. Ji ber ku tu ji bo van cilan ev qas zêde Em pere herin xerc ji bo dikî. pereyê em careke din bên. Hey hey, aferîn delala min tu pir qanîker bûyî. Erê, ez difikirim ku em vê cara ku bê jî biceribînin. Fikreka baş e, me tenê şer dikir ji bo ku em selefdar bişînin. Hey, ev çi ye hûn wisa dikenin? Min jî şirketa fînansê ya Tewdûrê pênc zêr deyn kiribû. Selefdarên çi bavo? Wî jî îro zilamê xişand û min 50 zêr paş ve dixwazin keça min. He, Teodora ha? Hey, Diego yên ku Don Joseyî xapandin pereyê wî jê stendin ew meriv in. Oh, ez li ku me? Çawiş! He? Ev hûn in? Min bibexşine ku ez ê pirs bikim ka ji bo çi tu li kolanê radizê? Zêde gavî neke leşker. Ez ranedizam we ev mirovê bi maske yê ku li qîzikê ser ez pê kiribû dît. Merivekî bi maske? Bi ya min tu xewê dibinî ezbenî? Oh, ji bîr bike. Dawiyê de çawiş raza bû. Di dawiyê de tu hişyar bûyî Sela? Oh, Teodor. Na, tu naçî. Ji kerema xwe re Teodor, bihêle ez herim. Ez ditirsim ku ew ne ew qas hêsan e Sitî Sela. Soz didim ku ez ê pereyê te paş ve bidim. Niha bêle ez herim. Tu henek dikî. Hêviya te tune ye ku tu deynê xwe paş ve bidî û tu vê dizanî. Niha ev gustîl. Ez dixwazim ku bi te re eleqedar bibim û ez teklîfa guherandina deynê te bi gustîlê re dikim. Ji ber ku ya diya min e ez nikarim gustîla xwe bidim. Diya min û ya berî mirina xwe da min. Wê demê dibe ku naveroka vê nameyê bala te bikêşe. Bapîrê te debarê te de wê ji dêya te re şandiye. Çi? Ez ji nameyên rastî fêm dikim û ev derbarê raboriya te de tiştekê girîng diyar dike û hewceyiya min bi vê delîlê heye. Min hê jî fêm nekiriye. Bi rastî ev pir hêsan e Sitî Stella tu ji malbatekê bijare tê. Li gor vê nameyê malbata te dewlemend bûye û ji Îngilîstanê hatiye û bapîrê te dukeke Îngilîz bûye. Çi? Katrina Delal, ez ji te re dinivîsim ji ber ku tu jî dizanî ez yekî kal im û emrê min zêde nemaye. Ez xemgîn im ku ez li hemberî zewaca te bi mirê te re derketim û xwezîka niha min pîrozbahiya xwe ji we herduyan re bigota. Min dixwast ku tu bihatayî malê û te qebûl bikira ku ev erd û araziyê qeleyê ji bo te miratê ye û dê ew ji keça te Selayê re bimîne. Xwedê bike ew gustîla ku min da te hin li ba te be. Heke tu nikarî bêyî, gustîlê ji wî re bişîne ji bo ez wê binasim. Ji bavê te yê ku dê tim ji te hez bike. Ha, bapîrê min du kek e. Niha divê tu bizanî ka ew gustîl ji bo min çiqas giring e Sitî Stella. Niha hinek hestiyar be û wê gustîlê bide min. Ev der e ku wan Sitî Stella yanî ne lê. Vî deriyê vekin. Heke tu wê gustîlê nedî min ez ê te bikujim û ji te bistînim. Na, ez ê nedim te. Çi heye? Niha kesek ji muhafizan derbas bû. Ew kî ye? Nizanim yekê qerese ye. Gonzales. Niha ew tê ku wê biparêze wê ji vir bibe. Baş ez benê. Alîkariya min bike. Di nêzîk de wê gustîliya min bê û ez ê Îngilîstanê bibim xwediyê qeleyekê. Babo, tu li vir çi dikî? Tiştek na, lê ez ê bêjim ku tu û Lemona diçine Îngilîzistanê. Ew pir bi heyecan e. Ez dema biçim û ji diya xwe re bêjim. Stîsella! Stîsella! Gonzales! Ez têm! Oh, min ji vir derxin! Heya tu gustîlê nedî tu ji vir dernakevî. Oh! Lemon. Haya Lamonî baş ji we ye Îstîxan. Tu çi dixwazî bêjî? Tu dixwazî bizanî? Haydê, Gonzales ji ber hezkirina xwe wê tiştek bide te. Gonzales, tu li vir î? Meraq neke, ez ê te ji vir derixim. Zû miftî bide min, te bihîst? Baş e, baş e, a ji te re. Sella! Oh, Gonzales. Baş e, tu ana serbest î. Zilamê bi maske, tu kî yî? Hadê em ji vir derkevin. Hadê Sela em ji vê derê derkevin. Tamam. Ha? Lemon? Lemon? Çi? Tu wî nas dikî? Ka ew kî ye? Lemon, o Lemon. Dev jê berde Sela, ew yek ji wan e, em herin. Na, ez qet nikarim wî bihêlim. Em wî jî bibin. Hûn ê nikarin herin tu derê. Zû bike Sela here hucreyê. Evdal, tu yê êdî nekarî biçî tu derê. Elefdar wê ji we re surprîzek bike. Gonzales te xwe êşand. Kî? Ez? Çi? We hişt ku ew bireve bê me jiyan. Ez xemgîn im. Min hin mêriv şandine ku we paş ve bînin ez benî. Here û wî ji min re peyda bike. Temam ez benî. Evdalan ez dûrpêç kirime. Hı, çi dibe? Çi? Kî li vir e? Ez li vir im da ku edaletê biparêzim. Nabe ku mirovekê rabe hemû însanan bixapîne û qet nafikire ku bûye sedem êşkişandinê. Û aniha wan dokumantê sexte ku te jî kiriye tê wayî bikişînî. Li vir kes te nabîze, tu tenê yî, Tedor. Ez jî li vir im. Çi? Ev dawiya sextekariya te ye, Tedor. Îzaeteke ji me re bike Lemon. Sella, ji kerema xwe min bibexşîne. Ji bo çi tu tevlî wan bûyî û ji bo çi te keşkê bi tenê hişt? Wan zax danîne ser min û ez tirsiyam. Lemon. Gava ku haya min ji gustîlê çêbû, wan xwest ku min bikujin. Lewra ku ez bimrama, dê wan deynê min ji Sella bistandana. Paşê? Bi awayekî qîza wî nêzikî min bû û ez bûma yek ji wan, ez şerm dikim bêjim. Tu çawa dikarî bikî? Tu tirsonek î. Niha guhdarî bike, Lemon. Dive ku tu Sellayê bi xwe re hilînî û bibî Îngilîzîstanê. Binêre ka her yendik tu van şertan re dikarî çi bikî. Heya tu alîkariyan bikî ez ê van tirsonekan belav bikim. Ev ew e. Ew silamê ku Lamonî biriye. Bila yek siwê bigire. Ez destûra we nadim ku hûn paş ve biçin. Destûrê nadim. Wow, li Gonzales binêre. Lamonê paş ve bide min. Ez dizanim ku ew çawa ye. Loma ez ji evîndar im. Hey Zoro wisa dixuye ku vê carê hewceyî bi me tune ye. Na, tune ye. Sela min bibexşîne, derbarê leşkerbûyîna xwe de min derew kir. Temam Gonzales, xwezka leşker hemû wek te bûna. Ez ê bêriya te bikim xatirê te. Oxir be, evîna min. Û hûn hêstên çawiş re yên derbarî we de çi dibêjin? Ez difikirim ku wî ew winda kir. Ew memleket terk dike. Ow, heyf! Rebena Xwedê! Ez dizanim ku ka em ê çi bikin îro. Îro partî heye li malê, em ê wê dawet bikin. Partî? Partiya çi? Hûn bi xêr hatine partiya me ya pîrozkirina hilweşina şirketa fînansê ya Teodorî. Aniha me zêdetir pere deyn bikire wê baş bûya. Şansekî me hebû Carlos. Tu bi mafî delala min. Hey Diego, hadê were. A, erê. Hey Bernard, ev xwarin bêtam in? Erê. Tu li vir î Diego, tu tam di dema wê de hatî, xwarinên ku min bi taybet çêkiriye tu yê bixwî. Tu li wê jêrê çi dikî? Ez an nakim ku tu yê bersiva vê naxwazî bibîzî. O, çawîş, tu li bin maseyê çi dikî Gonzales? Ji bo çi tu xwe vedişêrî? Ji kerema xwe ev keçik li dû min e Diego. Li dû te ye? Ew, Gonzales, tu li wê yî. Ew, Gonzales, li benda min bimîne, vegere, pêkenok nebe. Ji kerema xwe min bi tenê bêle. Çi zinameke. Merheba Diego, dema wê ye ku tu ji bo min xwarinên taybet bixwî. Li benda min bimîne. Bira yek min xelas bike. Hey Diego, tu ji ma direvî? Ez ji heman wek te Gonzales. Ji ber jinan. Ji ber jinan.